Hat civata Kurdê Lubnan ji bo ku pîroziya bikê Yekîtiya Kurd. Em jî bi Yekîtiya Kurd re nin. Yekîtiya Kurd em hêvînin ku li hemû dera em yek bin, distik bin ji bo xizmeta qediyeta menî Kurdî. Spas ji bo we re û înşallah tim em li pêş bin. Yanî carna tiştin menî henin em îxtîlaf dibê bes qediyan gelek mezin hebin divê ku em distik bin, em yekîtiya me hebê ji bo ku em bijihin wê qediyê. Û spas ji bo we û înşallah tim hûn li pêş bin. Serkeftin, em jî bi nava bi navê Rabîta û Komela Newroz ya Civakî û Çandî em komelê pir spas dikin û hevalê me yê hazir bi me re ji bo diyafetê û ji bo me istiqbal kirin û em jî hêvîdar in yekîtiya Kurda her û her û li her derê li pêş bi û Kurd her serkeftî bin. Gelek spas.